Silav û rêz guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM berdewam bikin xeleka xwe ya gulava sibehê û beşê xwe yê hevpeyvînî em didine destpêkirin. Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser dîroka destpêkirina sala xwendinê ya nû diyar kiriye û di daxuyaniyekê de ragihand ku 18 vê mehê dewamê fermî yê debistanan li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê dest pê dike. Bo zanyariyên bêhtir li ser amadekariyên desteyê bo sala nû ya xwendinê da ku bi çi rengî be û projeyên wan yên dema li pêş wê mêvanê me li stûdyoya Bûyer FM me birêz Nûredîn Mihemed Rêveberiya Şopandina Giştî ya Desteya Perwerdeyê. Bi xêr hatiyê birêz Nûredîn. Roj baş. Roj baş, spas bo amadebûna we. Em li ser haziriyên we bo sala nû ya xwendinê biaxivin. Çîn û cuda vê salê heye? Destpêkin bêjin roj baş. Haziriyê me sala nû re wek desteya perwerdê. Yê destpêkê me pirtûk hazir kina. Zêdeyî du milyon pirtûk me hazir kina li dibistana wezana. Alavê dibistana wek tawla wanak ew jî me hazir kirina. Ji xwe dibistanê me em niha dibêjin herêma Cezîrê yanî em ne Şemal Şerqê Sûriya dibêjin em wek herêma Cezîrê dibêjin dibistanê me 2229 dibistan in. Teqrîba 200,000 mamoste ye. Baş e. Berî yanî meseleyê çeksazî wanekê de her hevîn em haziriyê xwe dikin wek yanî wek perwerda mamoste sala nû çawa çêdibe şagirt werine teqîmkirin ev tev de tê jêr tê hazirkirin. Îsal tiştê nû di dibistanê de teqîmê de ji sefê yekê heta şeşe yanî cedwelekî nû ji teqîmê re hatiye teqî yanî hatiye hazirkirin. Ew çawa yanî armancê çi ye? Armancê nû her mamostekî zanibê çilo yanî pîvan me jêr dane xuya kirin. Ew pîvanê hanekê ji bo şagirt newê zelmandin di pîleya de. Û mamoste jî mecbûr e li gor wa pîvana bimeşe ji ber ev pîvan jî pîvana alemîn e yanî li gor yanî perwerda ku çawa dinyayê de tê pêk tê em jî wa gava didin. Te got zêdetirî 2000 dibistanî îsal hatine amadekirin? 2229 dibistanê herêma Cezîrê ne û 200,000 mamoste ne. We çaksazkirin yan teslîha dibistanan îsal çawa hazir kiriye wê çi hebe çi kêm be bo şagirtan? Çeksazî hinekî heta niha di xeta me salê de 126 dibistan yanî were çeksazkirin heta niha 52 ji wan hatine pêk yanî hazir bûne cahiz bûne 25 jî ji wan nêzîk yanî niha heta meselen taliya vê heyvê ev 126 dibistan têne çeksazkirin. Her dibistanek çeksazbûna ye nake li gor zarfê dibistanê dibê. Çi xirabe ne çawa dibê çawa ev tev de li gor zarfê dibistanê bê. Baş e em dikarin hejmara xwendevanan nas bikin li tevahî Bakur û Rojhilatê Sûrî yan ne Herêma Cezîrê Herêma Cezîrê Herêma Cezîrê xwendevar xwendevan teqrîba 200,000 ye xwendevanê me ne. 200,000. Baş e. Bo hemî qonaxan. A. We biryar daye ji xwe bo yekkirina cilûbergê dibistanan, gelo hûn karin cilê her qonaxê dirûvê wê ji me re şîrove bikin û dê bi çi rengî bijî? Ev cil ji par ve yanî çawa be yanî em weke wek qerar nadin yanî wek qerar eno mesela ilzam vê nake em zû zû nabêjin yanî em jî li gor rewşa civakê dimeşin gor rewşa aborî dimeşin yanî erê em qerarê din mesela em bêjin wanekê li gor derfet Yani karê pêk bênî ev dibistan tefiqê karê pêk bênî pêk bênî. Nikar bê mesela gor rewşa mesela rewşa carna jî gunda carna jî rewşa milet li mentiqanê belkî nikar bê cih de pêk bênî em jî wa cih de icbar nakin. Yani naxin weke biryar. Xuda dibêjî biryar yani divê werê tebqandina em em weke dibêjî ser kêfa wan nake dihêlin ka çawa karin bitebqên. Îsal jî wilo bê yani ne ilzamiyê bilmiye yani sedî. Sed li gor rewşa wê dibistanê karê wela nikarê xuta karbê û dest wê pêkê nikarbê me dixwest em jî wek desteya perwerdê eno alîkarî ji me re hebê em va cil û berga yanî em çêkin hazir kin bes derfetê me nebû. Em nikarin yanî mesela. Lê hate ragihandin ku îsal wê bê belavkirin bê beramber yan mecanen bê belavkirin li ser xwendekaran. Îsal wê hazir yanî wê hazirî hebin yanî wê êne wezandin bes ne em ê wezeîn ne em ê hazir kin yanî. Yanî anha em çawa dikin em dixwazin demê pêş de yanî bi alîkariya desteya perwerdeyê bê ew hazir kê weke dibêjê bê pere bê yanî bidê şagirta û demeke nêzîk de mesela îsal neçû saleke dî yeke dî û ev tişt pêk bêrênî. Ji bilî cilan gelo hewl nadin ku hin pêdivî alavên ku ji şagirta re pêwîst dibin em bibêjin çanteyan lênûs belav bikin ji ber ku nirxê wan pir buha ne da ku hinekî barê malbatan sivik bikin? Wek derfet derfetê me jî wilo nîne meselen em jî karibin mesela 800 hezar şagirte şemal şerqî Sûriye 800 hezar şagirt yanî mîzanîkek jê re divê. Heta niha em yanî muhawelatê xwe dikin û em pêşniyar dikin yanî heta em karibin pêk bêrin yanî. Ez bêm ser civîna salane ya Desteya Perwerdeyê ku hate lidarxistin. Ji encamên wê jî ji xwe ya yekem yekkirina yan tewhîda rêbazê xwendinê, minhacê xwendinê li herêmê gelo ev xal li ser wê tê karkirin îsal û rêbazek çawa tê amadekirin? Herêma Cizîrê ya Kobanê ya Şehba minhacê me yek e. Ma Reqa û Dêr. Reqa û Dêr jî kî îsal me gavek da wek diyanê wek jîneolojî mewadê ilmî me xistine yek. Sala werê de gava dî jî pêk bê minhacê me tev de bê yek yanî. Yanî sala bê de wê bê yekkirin li Îsal me gavek da meselen diyanê heye jîneolojî heye mewadê ilmî me xistine yek. Berê minhacê me herêma Cezîrê Kobanê, Şehba berê minhacek e. Ma Reqa û Dêruzor ew jî ki gavek me da yanî me serê 150 da sala were ew dî jî pêk were yanî. Gelo rêbazê xwendinê îsal bi çi zimanan be? Her her mukewinekî bi zimanê xwe yanî. Kurdî Erebî Kurd Kurdî Ereb Erebî Siryan bi Siryanî. Dixwazim bipirsim bo îtîraf yan bo îtîrafê bi rêbazê xwendinê were kirin têkiliyên we yan Geftugoyên we gihiştine ku derê? Têkiliyê me hene. Yanî heta nahiya mesela di camia de te jî kê hene. Bes tiştekî gelkî muhim heye di perwerdê de. Nuiyeta perwerdê. Belê. Nuiyeta perwerdê em dixwazin perwerda xwe pêşxin. Yanî mesela ez bawer dikim heta niha em gelkî hewl yanî em gelek gava didin ji bo çi ji bo perwerda mamosta. Yanî her havîn ana mesela akademiyê me hene. Ew akademî Sala weqat şixal in yanî tim mamoste em wa tênin wa akademiya dixwazin wa pêşxin. Ema wek dibêjê di perwerda îtîrafa perwerdê îtîrafa perwerdê tê ji her welatî re yanî ana meselen 196 dewlet Umam Muttehide hene. Yani dewletê Umam Muttehide ne bes şehadê wan nema taraf. Çima nema taraf nuiyeta telîmê. Êma em hil didin bêhtir çi dixwazin em dixwazin nuiyeta telîmê em pêşin. Gava nuiyeta telîm mesela hana cemaetê me hene. Ev cemaetê hene ki gava siba yek insanek ji va cemaete xercî. Ew ilmê birî çiqasî dixê pratîk de çiqasî pêş dikevê hingî de dewlet jî wê cem te bê wela ilmê te cemaetê te pêşketîne ew ji wê îtîrafê kin. Yani em îtîrafê Ne pelkekî ve girêdin, em îtîrafê bi nuiyeta perwerdê ve girêdin. Em çiqasî dixwazin em perwerdê pêş xin yanî. Te ji xwe anî ser ziman te behsa asta mamosteyan kir. Ez dixwazim bipirsim ji xwe we tekez kiriye ji xwe di civîna desteya perwerdê de jî hate tekezkirin ku wê asta mamosteyan were xurtkirin. Ji bo vê mijarê xebatên we çawa derbas bûn îsal? Em her havîn perwerde he Mamosta re giştî ê sal ê seretayî mesela me pawerde heftîkê de û sala weqat jî heye me got akademiye me hene sala weqat tên ê hemû iqtisasat û muellim saf tev de dubare derbas dibin û çawa dê di bajara di xwe de jî her bajarekî tewcîha wê nakê heye her sebit ew tewcîha mesela tewcîha zimanê kurdî bîrkarî Ew mewcihê wî bajarî her sebit wa mamosta kom dike û nîqaşa te dikin ser teraqê nû û çawa perwerde were pêşkitin yanî. Baş e, hatiye destnîşankirin ku wê huner û wêje jî derbasî rêbazê xwendinê bibe û kengî derbas bûn û ji bo kîjan qonaxên xwendinê ne? Wek made wek yanî wek made serbixwe me yanî tiştekî wilo heta niha nîne bes huner heye yanî fen yanî mesela muzîk heye risim heye Ne hatibû diyarkirin di civîna perwerdeyê de bo şano her wiha godar. Ew xeteke pêş de yanî. Lê hatiye erêkirin ji bo salên pêş. Pêş de belkî. Baş e ez bimînim ser encamên civînê, çêkirin yan nivîsandina zagoneke taybet bi perwerdeyê û fêrkirinê li herêmê. Gelo ta anha zagonek taybet bi xwe bi perwerde û fêrkirinê li herêmê tune ye û gelo tê hazirkirin ji bo wê? Ta em bêjin tewhîdên minhac yanî di hemû menatiqa de ji xwe îda îda bêjî qanûn jî kê tê nivîskirin û hazir ew jî. Demê pêş de gavê ku nû em dixwazin çi gavê anha ê esasiya çina yanî perwerde ji her kesî re mecanî bî belaş bî ji sefeyekê heta cama xilas kî tewhîda minhac ev tiştê esasiyat in ilzamiyet telîm ev ilzamiyet telîm Hatiye danîn 1992 ji qîbelê Umam Muttehîd ve UN ve. Em dixwazin wê yanî ew nake nemînê wek serpilka yanî. Enha mesela bêje ilzamiye talîm tê ji mir bêje tê wela va cîranê min zarokê xwe naşînê van za çi em dixwazin ev tiştekî esas e. Ev nake pêk were. Bikevî pratîk de. Yanî qanûn were tebqandin. Ev tiştekî esas e. Qanûn amade ye hazir û babetên wê yan xalên wê pendên wê çi in? Xalê wê nake yek ji wan e me got tewhîda minhac e va me gavek pê kir. Îlzamiyet telîm li gor yanî qanûnê duwelî tiştê esasî ne. Ya sisiya heqê her kesî ye werî fêrkirin, werî perwerdekirin. Yanî kelem nebê pêşiya vî kesî de ino mesela çawa bê wela ez nikarim zarokê xwe bidime xwendin çima ji ber wela pereyî ne. Cema mecaniye yanî belaş e sifeyekê heta cema xilas kî. Ev bingehê esasî ne ji vê qanûna gorê dayîn de. Piştî çend salan ku rêbazê kurdî yan minhacê kurdî hate derbaskirin û gelek guhertin bi pêvajoya xwendinê de li herêmê çêbû, pirsa me li vir nirxandina we û xwendina we bo asta xwendinê li herêmê bi çi rengî ye? Ez dibêjim ev cara yekem e yanî bi zimanê kurdî ji minhacek tê çêkirin yanî ji sefeyekê heta bekalorya Yani ne minhacekî meselen edebî tenê tê yani çêkirin û jê minhacekî kamil tê. Xuta zimanê perwerdê de xuta dibêje minhac yani pirtûk kamil. Zimanekî tê çêkirin bi rastî yani încazeke gelkî yani mezin e. Yani ev cara ewil e ev nakê tê kirin ev minhac tê kirin. Mesela wa Kurdistana Sûr du sala Kurdistana navê nakê heta niha minhacê wa nakê nîne. Minhacê wa bi Soraniye geh Yani ew minhacê weke dibêje bi tîpê latînî û û yani bi wê gavê bi wê gavê ku me dana em dixwazin em bine mînak ji wa parçê dî re. Sal bi sal jikê guhertin di minhac de heye. Tiştekî dî jikê esas em niha dikirin ino peyvek bê mustelehek bê werê weke dibêje tewhîd kirin di her çar parçe de. Bo salên li pêş pirsa dawî projeyên we hene da ku rewşa xwendinê li herêmê baştir bibe? Xwedê projeyê me dema pêş de yanî em bi niha gelekî meselen ji xwe me got tewhîd minhac minhacê me werê yanî werê vegrandin tetwîr bibe li gor pêşketina dinyayê û em dixwazin çawa be yanî yanî alîkarî me re hebe medarisê mîhenî em gelekî vekin yanî medarisê mîhenî ji ber ku welat têne avakirin em gelekî mihtêcî medarisê mîhenî ne em hemiyetê gelekî bidine va medarisê mîhenî. Ev jî kê alîkarî dixwazî. Ew alîkarî jî kê divê meselen desteyê bin, dewletê nav netewî bin, bidine me heta em jî karin va gava cih de bavêjin. Zor spas birêz Nûredîn Mihemed, Rêveberiya Şopandinê ya Giştî ya Girêdayî Desteya Perwerdeyê. Spas Hûn dixwazin tiştekî bibêjin? Saet xweş, bi serkeftinê ji we dixwazim. Saet xweş. Spas careke din guhdar û bînerên me piştî vê navberê em berdewam in.